سەرۆکوەزیرê Kurdistanê li Şêxanê cûtsayî denavbera Şêxan bû Laleşê vedike wa gehişte cihê merasîmê bi amadebûna çendîn kesatiyên navçê Babeşêx û kesatiyên olî yên din yên hikûmî û hizbî di nava amadebûwan dane. Mîrê êzdiyan jî Mîr Hazim Tehsîn Bek di merasîmê de beşdar e. Ev cade 9 kilometre di navbera Şêxan bû perestgeha Laleşê ye. Ev cade bi 26 milyar dolaran dînaran hatiye çêkirin gujmê 26 milyar dînar e. Fermangeha Medya û Zanyariya Hikûmeta Kurdistanê dibêje projeya cûtsayî de Şêxan Laliş baweyekî serdemiyane modern destê karê navxweyî hatiye çêkirin û hêlkariya wê temam bûye. Ev merasîm baweyekî zindî tê weşandin em beşekê vebêzin. Êzidiyan Mîr Hazim Tehsîn Bek û babê Şêx babê Rohiyê Êzidiyan mêhvanên hêja hûn bi xêr hatin ser çavan. Em îro li Lalişê Lalişa nûranî hêvênê erdî û êkem ciyê jiyanê di baweriya Êzidiyan da li Pirasalatê Kaniyasbî û Zimzimê heta bi sûka merîfetê em bi xêr hatina wê hêja dikin. Li pêşiya her tiştî em cangoriyên rêya rizgariya Kurd û Kurdistanê bi xemxorî û bi rêz û hurmet ve li bîr tînin. Ji bo vê jî Sateka Westanê ji bo giyanê tevaya şehîdên Kurd û Kurdistanê bi rêz ve kerem kin. Bi amadebûna Serokvezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Mîrê êzdiyan û çendîn kesatiyên olî yên navçe ji ber ku Şêxan ji wan navçeyan e ku hemû ol bi hev re pê ve dijîn yani kesatiyên olî yên Musilman, Êzdî, Kristiyan hemû tê de amade ne. Mîr Hazim Tehsîn Bek Mîrê êzdiyên Kurdistan û cîhanê jî dê merasîmê de amade ye. Perestgeha Laleş rizgeha herî pîroz û mezin ya êzdiyan e. Cadeyek ku sereke di navbera qeza Şêxan bû nava perestgehê 9 kilometran li ser budceya 26 milyar dînarî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye çêkirin. Ev demeke û projekar li ser têkirin. Di çarçovê çêkirina cûtsayî dê navbera Baedrê bû dihokê bûye ku di heyama derbasbûyî de kar li ser hatiye kirin. Ev cûtsayî de han dibe sedem ku rêya navbera cadeya giştî bû perestgeha Lalişê nêzîktir û xweştir bê.